تباشوان دلال ایرول نچگاه همه دیاربکر خدیجان فارقین و چند هفکارین وی دما دخواست برن باجاری میدیاد و که مگاودیج باسکر کو بویر بیشوپین و آگاهیان برفره لسر بویر بزنن دره دا راستی الیشه که هاتنه و که هون دبینن نچگاه همه اثر اکران دیجی و هر وها نچگاه همه پیشکا ترکیه دنگ امریکا محمود بازرگان و هر وها ونکش رویترز سرتاج کایار و هر سر روزنامه‌مان راستی الیشه هاتنه و تایبتی نوچگان و خدیجان فارقین بریندار بو و جبو نخاشخانه خاطیه راکرن تبشه ورن دلال هفکارن ما کارین لگال نوچگان و خدیجان فارقین گردان سکایپ پیک بینن خدیجان تو بخیراتی سلامتی دخواست مشترا دسپیک دا رفشتا چاوایا gelek spas wala sabi em hejî di birastî tesîra dişoka êrişê dana ji ber ku êrişekî hûn dizan û hevalê me jî li diran Sertaç û Mahmud em piştî ku teqîn çêbû me xwest em herin çend dîmenan bigirin ciyê bûyerê û li wê derê çend kesan me kirin hedef ji xwe re gevre avêtir min serim şikest yani ana ji xwe hemî cilê min ez nisam xuya dike nake hemî cilê min te bixwîn avê dinê wextê ku xwestin min rakin bibin nexweşxaneyê dîsa êrişê ser me kirin hevalê me jî birîndar bûn حتی خستخانه حتی نخوشخانه متاخیب کردن پشتی که مش خسته درخستن سرک جمعیت روزنامه‌بانان هات متابورجی کردنش خسته درخستن جلو درجی الحوشی ساکنی بون لو درجی قفال باشه خدیجان او کس کی نگلو و قریبو ناسنامه کس بزانن yani em nasnama nizanin tedî 4-5 kes hebûn ku merskar beje provokasyonê kirin bi rastî ji ber ku hedef nîşandan li wextê ku em derketin li hewşewê gotin ku xwedîgravî van rojnamevanan li ciyê teqînê çûne tiliya xwe rakirine yanî wekî ku bêjin têkir nava çavan tiliya ji bo îşareta aşitiyê te çêdikî û gotine ku ji bo roj TV'ye hatine îdayekek bi vî rengê avêtine kesî ji me tiştekî nepirsî halbikî tenê got hûn nikarin werin vê dera yani çêkîmek bikin hûn nikarin gerek wan fotoğrafê xwe jî jê bibin û em li vê dera naxwazin kî ji we re gotiye hûn bi çi heqê hatine vê dera dilê me dişewte em got dilê me hemiye dişewte em jî hatine xebera vî tiştê çêkin û ji nişkeva êriş kirin em nizan êrîşkê derê hate ser me va werhasil bi rastî jî ez karim bêjim bi derbê mirinê li me xistin ne ku tu bêjî bi awayekî tiştekî çavtirsandanê bû ji ber ku bi serê min xweyên dihat ne taksîkî disekinî ku me ve nexweşxanê ne jî vana disekinî yani tedî hemî serçavê me nekim şûştiye serçavêm hemî bi bo xweyn navcilêm te bi bo xweyn yani hevala ji mirê min girtin hilgirtin ku min bibin nexweşxanê lê evana nesekinîn digel ku ez rewşek wî halî dabûjim dîsa êrişa kirin yani em dikarin bêjin ku yani kesên gotin kesên erebên li Mêrdînê ne tabii em nizanin ji weka şex em naz nakin tem sîme û sûret em nizanin çend kes bûn yani tiştekî plan kirî bû li gor nerîna te û hevalên te tamam rewşekî nexweş bû em 2 saet piştî teqînê em çûn wê derê yani atmosfera wê derê nexweş bû lê ez bim tiştekî plan kirî bû ji ber ku di gelek bûyerin bi vî rengê de em çûbûn heta na tiştekî bi vî rengê çê nebûbû tedî ne wekî tenê şexsê me her sêya çünkü hevalê me din jî hatine derkirin dîsa ne îşnek rojnamevan bişuxulin yani tabi tahammüliyekî heye nefretekî heye mesela dibêje efendim ve işaret kirine gotinem ji Roj TV'ye hatine yani civakatiye dereceyekî tu tiştekî fehm nake yek tiştekî bêje bi êrişa derba mirinê dişe ser yani bi rastî jî rewş psîkolojiya xelqê jî gerek bi vî awayê xerabe û ez karim bêjim ku me îro yani tiştek ne êriş bû yani bi derbê mirinê bi ser me de hatin xece bilê êrişên ser ve û her seka alavên ve hûn rojnamevanin kamerava ve negirin ve zarar gehiştiye gelo kamerayê hevalê me Mahmud Bozarsan hat şikandin pîna lê xistin li wî jê xistin û kamerayê bela kirin heta hatin gotin wan dîmenan derxin kaseda we heye kaseda xwe bidine me û fotoğrafê makîne yani bi kevra davetin ser me yani bi tişt bi dara davetin ser me ê wan jî zirar dîtin ama kamera destê min dabûlê kamera min tevana tebiye xwîn yani gelek ew jî biye şev di wexta zêdîtim wan dematên bîra min براستی جی از کارم بیشم که هم عالی مادی هم جی عالی معنوی داد و عالی فیزیکی داد جی گلک در بینم بیشن چون که هی تزب خود حسیم که بله تبا شبان هجا مسپاسیا روچگان خا خجان فرقین دکن